Faşîsta êrîş kirin, nehiştin. Dozê wanêka hemiye vedike lê dirêne dibê te sextekarî kiriye te. Dozê wanêka hemiye vedike lê dirêne dibê te sextekarî kiriye te ev kiriye te ev kiriye te pere xwariye te perê zêde xwariye. Hemî tiştê wan qirêja wan derdixîne. Yanî talan û wêran kirine. Talan kirine wêran kirine tiştek tê de nehiştine. Ê wele ku li wê derê talan û wêran ew qas kiribin tiştek nehiştibin. Gelo di rê gunda de ew pereyê here ku derê? Gelo wê li dibistanê gunda çawa bidin çêkirin? Gelo wê cihê karê wê çawa çêbikin? Çima bajarekî de ewqas derfetê kar hebe, tu vî perê tu naxî kar ku ciwan xwendekar dikarîbin bimînin, mecbûr dikê ku malbatê te wek karkerê demsalî tu derxînî bişînî rojhilatê Tirkî bişînî bajarê Tirkî û bi rê de ev însanê me bi perekê biçûk bidî bi kar anîn, bidî şixulandin, ev însan qeza bikin bi rê de werin jiyana xwe ji dest bidin, malbatekî tevayî tar û bar bikî. Me gelek kesê ku wek karkerê demsalî dixebitin dema me bi wan re hevdîtin çêdikirin, digotin roja me 50 milyon e, 40 milyon e. Ê malbatekê sax tevî zarokên xwe her kes diçin serê sibê radibin li şeşa kar dikin, hefta kar dikin heta nekî êvarê derengî şevî 10 saet, 12 saet wê kar bikin ji bo 40 50 milyonî. Ê wele ew 40 50 milyon têra xwarineke wan jî nake. Kêloa du kêlo firingî dike nake jî. Ne gorê fiyeta ku niha derketiye Tirkî. Pakêtek hêk çûye 80 90 milyonê maaşê ku ew ji bo rojekê karkerê demsalî dixebitin nîvê wê maaşê tê distînin. Ê ev însan ew ê çi jiyan bike? Gel jî vê yekê dizane. Ji ber wê yekê gel baweriya xwe aniye. Şaredarî ku ne ya te be, şaredarî ne ku di xizmeta te de be, ew şaredarî wê ne ji bo rê gunda, ji bo bajarokê te, ji bo çûn û hatina te, ji bo jiyana te, ji bo tenduristiyê. Ez dizanim dema şaredarî ê me bûn, ekîbî tenduristî gund bi gund diçûn. Gelek însanê me extiyar in. Rûspî me ne, dayikê me ne, ê ku tenduristiyê wan ne baş in, ji gundan nikarin derkevin biçin bajaran biçin tedawiya xwe bikin. Çi dikin? Mecbûr in ew ekîbê tenduristiyê diçûn li wê derê malbat ziyaret kirin, dayik ziyaret kirin, ê ku aşî dikirin, derzî dikirin, îlacê wan didane wan. Ev hemî kar û bar xebat derdiket çê dibû. Tiştekî gelekî girîng e. Ev dema ku qayûm hat ev kar jî hate rawestandin. Êdî kes neçû li gunda nexweş xweyî dernediketin. Yanî ev rewşê wisa gel baş dizane. Ev ê hilbijartina 31 Adarê me li Vanê dît. 12-0 ji wan re kirin. Xarîte hemî mor kirin. Çima? Ji ber ku gel êdî got bes e, hesab pirsandinek kirin. Yanî di dengdanê de ê ku çûn tecrîd danîne ber çavê xwe, ê ku çûn gaza kîmyasalî dane ber çavê xwe, ê ku dema çûn dengê xwe bi kar anîn, zextên ku li girtîgeha çêdikin, ê ku çûn Kesên ku zarokên wan zarokê wan bi kargo ji dayika Xalîse re bi kargo hestiyê kurê wê hatin şandin. Qey gel ê vekî ji bîra bike. Ew têr nekir dayika Xalîse kirin heps zindan kirin. Qey gel ji bîr dike çawa dayika Ayser Tuğluk ku birin veşartin faşîsta êrîş kirin nehiştin ew cenaze were veşartin. Hate veşartin dîsa hate derxistin cihê wê hate guhartin. Yanî bêhurmetiya herî mezin ji cenazeyekî re hate kirin. Gel ê vekê bîne. Kevirê ber goristanên me hemî têne xirakirin. Gel vê yekê qey ji bîra bike. Dayika taybet heft roja cenazeyê wê li kolanê ma gel ê ji bîra bike. Bajarê me îsa hatin hilweşandin. Qey gel ê ji bîra bike. Kesek ji bîra nake. Tecrîta giran wê qey ji bîra bike. Her roj ji bajarên Kurdistanê balafirên dewleta Tirkiyê radibin diçin Şengalê bombe dikin. Balafirên bêmirov ji Amedê radibin diçin nexweşxana Şengalê bombe dikin, diçin Rojavayê Kurdistanê bombe dikin, nexweşxanê wê derê, ambulansê wê derê, hemî tiştê ku di nav gel de îhtiyac û pêwîstî gel bi jiyanê heye, hemî ew dever hatiye talûmarkirin, hatiye xirakirin. Gel ê vê yekê ji bîra bike. Gel vê yekê ji bîra nake. Îtîfaqa Hizbê Kontra û hikûmeta AKP û MHP, îtîfaqa Ergenekonciya ya jî temê ku hemî bûne yek li hemberî gelê Kurd, ew îtîfaqa wan faşîst gel di hilbijartina 31 Adarê de wanêka têk bir. Ji ber wê yekê sanciyê wan ew qas çêbû, ew qas êrîş kirin, hedef girtin, zextê xwe zêde kirin. Her roj operasyonên xwe zêde dikin, gef dixwin. Niha li Bakur Rojavayê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê 11 Hezîranê hilbijartinê rêvebirên xwecî, ê şaredariyê li wê derê jî hilbijartin hene. Çi eleqê dewleta Tirkî pê heye li Kobanê yan li Rojavayê Kurdistanê hilbijartin çêbibe, bibêje ez qebûl nakim. Amerîka çima dibêje ez napejirînim ku di vê demê de hilbijartin çêbikin? Qey hûn li wê derê ne? Bihêlin gelê Kurd li wê derê, gelên ku li wê derê dijîn biryara xwe bi xwe bidin. Di nav rêvebiriya xwe de jiyan dikin dijîn. Bihêlin ku bi xwe namzetê xwe dest derxînin. Bihêlin ku bi xwe kesê ku ji bo waneke xizmet bike ew ê bike. Çi dikin? Ava çend roja gef û êrîşê xwe zêde dikin. Ev hilbijartin ne bi pişkirtina Erdogan çêdibe, ne bi tevîtin Erdogan wê îptal bibe, ne hilbijartina Hîlvanê an ya pêrê bi destê Erdogan hikûmeta wî hate îptalkirin, ne jî paşxistina wî yan gel çavtirsandî bike ku bêje wela ez naçim dengê xwe bi kar bînim, ne wisa ye. Wele îro ê dîsa li Perî jî, li Çûrnê re jî wê gel di sindoqa de hizban hesaba teva ji îqtidara wan e faşîst ew ê bipirse. Bira gel her kes jî vê yekê bizane. Belê ez ê vegerim gel te heval Felek. Niha Newroz Usyal parlamentera dem Partiyê bi me re ye. Heval Newroz dem baş. Dem baş, merhaba ji we re. Belê heval Newroz, em îro di hilbijartinên ku dubare tên kirin Curnê Reş û Perî de em nirxandinê xwe dikin. Taybet jî em balê bikişînin ser Curnê Reş ku hûn li wê derê dişopînin. Her wiha Nerînên we derbarên ku heta niha hilbijêr yanî kesên ku diçin ser sindoqa her wiha taybet jî dema ku em dibêjin Curnê Reş ku neheqiya lê hate kirin û niha jî ev hilbijartin tê dubarekirin di nerîna we de Curnê Reş bi bêjin bi îradeke çawa her wiha nerîneke çawa dibêje em êdî li vîna xwe xweyî derkevin yanî berî çend roja we jî gotibû vîna jinê vîna gelê Kurd pêwîst e xwedî lê were derketin. Îro jî Curnê Reş dibên heta niha şopandina ku hûn dikin çawa ye derbas dibe? Cardî merheba rast e em li Curnê Reş in. Ez bawer dikim dengê min tê we. Li vê derê niha jî em li gunda digerin. Siharê heta saetekî dî wê dawî bibe. Li gunda jî ji navend. Belê pirsgirêkên deng hene, em ê dîsa hewl bidin xwe bigihînin heval Newroz. Belê heval Felek ez ê di vê navberê de bi te berdewam bikim. Taybet jî dema ku te ji şaredariyên ketine destê dem Partiyê de axivî û em bêjin talanî û wêraniya ku em bêjin akp, MHP û dû xwe hiştiye, em îro werin balê bikişînin serê. Ji bo gelê Kurd, taybet jî Bakurê Kurdistanê û pê ve girêdayî jî gelên Kurd bi giştî dem Partî çiqasî yanî ji bo wan girîng e ku dem Partî îro li Bakurê Kurdistanê bibe dengê gelê Kurd û li wê derê jî dema ku em dibêjin bi alîkî gelê Kurd di zindana de yanî rewşa zindana em ji bîr nekin çiqasî sîstemeke dijwar li ser wan tê kirin. Bajarên Kurdistanê hemû hatine talankirin. Û îro jî ku em dibin gelê Kurd dem Partî îro pêşengiya vî dengê bike, pêşengiya vê gelî bike, çiqasî girîng e ji bo gelê Kurd ku dem Partî îro dengê wan be. Dema tu temaşe bikî tenê tu lê binêrî tenê dijminatiya wan bi mirova re nîne. Dijminatiya wan bi gel re tenê nîne. Îro dijminatiya wanêka talankirina wanêka bi xwezayê re jî heye. Yanî îro em dibînin ku xwezaya Kurdistanê tevayê tê talankirin. Yanî ne tenê şaredariyê me hatine talankirin. Ne tenê li qada siyasetê xwestine talan bikin, qirkirina siyasî bimeşînin. Îro em dibînin li Herekolê me gudarî kir îro li Sêrtê di nûçeyan de bi alîkariya quruciyan hemî daristan ê li derdorê Herekolê hatine jêkirin û ew dar têne kişandin. Heman tişt li Silopê jî me dît, me li Hezexê jî dît, li Şirnexê jî me dît. Ku bi siyaseteke çawa dikin dijminatiyeke wan ku ne tenê bi çitê zindî re heye, bi xwezaya me re jî heye. Heskîf, dîroka 12,000 sal çi guhartin, çawa binê avê kirin, ciyê wê dane guhartin, got em ciyê tûristan vedikin, em ha dikin. Helbikî xwestin dîroka 12,000 sal li binê avê bikin. Ev di nêzîkatiya wan ji gelê Kurd re ye. Ji ber wê yekê evê hilbijartinê nîşanê gel jî da. Esas qayûma nîşan da ku ferqa şaredariyê me û şaredariya wan êka çi hev heye. Ewan şaredariyê xwe di nav betona de dema qayûm avêtin serê beton xwe re anîn. Derdorê şaredariyê hemî kirin beton. Yanî êdî gel ji şaredariya gel derket bû şaredariya beton û ê talan û wêrankirinê. Tiştê ku yekem hilbijartinê 31 Adarê de ku hat destpêkirin, pêşê ew blokên ku ew talan wêrankirin, ew dîwarê ku hatiye çêkirin, ew talan hatin, ew talan wêrankirinê wan hatin rakirin. Yanî ew mesaja gel gelekî girîng bû ji bo gel, em bajarê gel in. Ev şaredarî şaredarê gel in. Bajar bajarê me ye. Di vê bajarê de em ê xwe bi xwe bi rê ve bibin. Em bajarê me em ê bi xwe dikarîbin ji bo hemî daxwazê xwe. Ez niha biçim şaredariyê xwe îhtiyacê min hebe. Gelo wê şaredarê min wê dengê min bibihîze, wê dilê wî ser min biêşe, wê dikarîbe bibe min re bibe alîkar? Yan şaredarek yanî qayûmekî dewletê ê ku tenê bi polîsa û bi hêzên xwe yê taybet û hemî şaredarî kirine wek ew ê dewletê qereqolê bi kar tîne ku gel nikare bikeve hundirê wê şaredariyê. Ew ê çawa bixebite? Ew şaredarî ew ê çawa dikare bibe şaredariya gel û wê xizmetekî ji bo gel bike? Ne mimkûn e. Ji ber ku ji gel re nekirine, ji Batmanê re yan ji Amedê re van bajarên din ku qayûm hatibûn ji yek kesekî re nehatiye kirin. Ji ber wê tenê ji bo cêba xwe, ji bo talan û wêrankirina xwe şaredarî kirine. Ji bo dizîtiya xwe kirine. Êdî ev 31 Adarê de gel ev yek baş bersiv da û got em vê yekê qebûl nakin. Dema Abdullah Zeydan xwestin ewa wî ya şaredariyê ji destê wî derbixînin, gel çawa bersivek da? Got ev şaredarî şaredariya me ye, êdî em rê nadin ku hûn siyaseta qayûmê û gaspkirinê li ser îrada me hûn biçin, gel rabû serhildanê ne wisa? Ew berxwedaniya gel, ew serhildana gel bû sedem ku dewletê mecbûr ba gav paşve bavêje. Îşte îro tam dîsa em di vê nuqtê de ne. Gel ne gelê berê ye. Gel ne gelê ku 2016 dema ku qayûm hat, me hemiya dît em li kolanê bûn, li Amedê çi me jiyan kir, ber çavê her kesî ye. Berxwedaniyeke çawa bû? Çawa xwestin vê berxwedaniyê tevayî ew ê bikin, qut bikin? Ber bi çav bû. Me tevayî dît. Ama îro em dibînin eynî ev gel e ê ku li hemberî qayûmê 2016 û qayûmê 2019 ku derketin, eynî ev gel e û eynî ev gelê ku îro derketin kolanan dengê xwe xweyî derketin. Li li gelê xwe li dengê xwe xweyî derketin, li sendoqê xwe xweyî derketin, li pêşiya ew ê deverên hetanekî sendoq bi dawî nebûn li gundar dengê xwe xweyî derketin, dîsa eynî ev gel e. Gel nehatiye guhartin. Gel ciyê xwe de ye. Ev tekoşîn berxwedanî gel jî dibîne. Gel 24 saeta sosyal medya dişopîne. Bi Xwedê Çira TV 24 saeta em dema li Kurdistanê bûn jî li Serhedê bûn milet got em Çira TV gudarî dikin. Me do di Çira TV de ev gudar kiriye. Ya digotin wela Stêrk TV de me ev gudarî kiriye. Ev nûçe çêbûye. Tiştê ku hê me nebihîstbû me temaşe nekiribûn gel ew agadarî didan. Ev tiştekî gelekî girîng e. Ji ber ku gel êdî bi çavê xwe dibîne, sekna xwe dibîne. Ji ber ku bi çavê xwe dibîne keda xwe dibîne. Dibê ez ked didim. Gavê ez biçim dengê xwe bidim. Gavê ev dewlet were qayûm bavêje serê, ev îrada min biçe, gel hemberî wî nerazîbûnê xwe nîşan nede, vê ew vê derê bisekinî dibes. Heta nekî vê gate kir, ama min dît ku te çi kir. Te ji xeyna talankirinê, wêrankirinê û dizîkirinê te tiştekî nê nekiriye. Gel vê yekê baş dizane. Ê dizane ku şaredarî demir deynin pêşî, ev bû qereqol, êdî ne şaredarî ye. Ê gel vê yekê dibîne. Ê wele bi Xwedê dem Partî bike neke jî yan berê em bi navê HDP'ê diketinê, îro em bi navê dem Partî ketinê. Em ji tekoşînekê tên, navê me bê guhartin jî lê ew tekoşîn, ew berxwedanî ciyê xwe ye çawa li Hîlvanê li Çornê Reş 40 sal beriya vêga ew fêkiyên azadiyê, ew meyva azadiyê, ew berxwedan, ew tekoşîn ku li wê derê jîn da derkete holê. Îro eynî ew rih, ew berxwedanî îro dîsa li kolana û li gundan û li deverên wê derê tekoşîn û berxwedana xwe dike. Ji ber wê yekê cî mekan tê guhartin lê gel ciyê xwe de dibe ku bi awakî cuda, rêbazeke cuda ew gel vê berxwedaniya xwe bike ama wê serkeftin jî ya gel be. Belê heval Felek ez ê vegerim gel te, taybet jî mijara Dêrsimê de ez vegerim gel te. Niha em berê xwe dîsa bidin Rihayê. Sîbel Sûtpak li ser xeta têlefonê bi me re ye. Hevseroka Rêxistina DPP'ê ya bajarê Rihayê. Dem baş heval Sîbel. Dem baş, çaxê şima xeyr ê ke ekranan ma sêr kenê îna rê zî çaxê îna zî xeyr bo. Ez ez qayîla ney vaja vizêr tiya di qezayê bî îşê Mercuwa bî. Uca di embaza wefat ke seçmenê ma bî reyê xo di dayê ma. Panc zî yaralî estê. Ez îna rê şîfa wazena. Ez aîle de ci rê zî serweşî wazena. No zî kêmayîya TEDAŞî bî. Ê şima zanê TEDAŞ zulmê TEDAŞî ma ser o esto, serrana yo. Xeta TEDAŞî vistîye îşte panc embazê yaralî yê, di embazê ma zî wefat ke. Mi va ez ney vaja. Nika şima pers kerê ez cewab bida. Bel em pirsekê bi vî rengî bikin. Niha hûn jî dişopînin nerîna we de taybet jî hilbijartinên ku îro li Curnê Reş tên kirin. Hûn hinekî derbarên ku tevlîbûnê de agahî bidin û her wiha jî hin piçek wext jî maye eger bangewaziyên we jî hebin em bigirin. Seçimê ma bol weş şino. Yanî hema hakimiyetê ma heme ca dest a. No ma ci rê vanê hareketlî seçmen. Hareketlî seçmen ma 2370 merdim ard 30 şehîra ra. Ma îşçîyê hemê fabrîkaya hemê erda ma ardî. Çaneqale ra, Balıkesir ra, Tekirdağ ra, Muğla ra. Ma ê Komîsyonê Hareketlî Seçmen embazan de xo rê zî tîya ra sipas kenê. Heqeten emegên do bol çabayên do bol da. Yanî kotî tebera îşçîyê ma bîbî, embazê ma bîbî, seçmenê ma bîbî resayî ci pêro ardî. Ez tîya aracılixeya şima îna rê zî teşekur kena. Nika 13 wekîlê ma yê tîya, wekîlê DEMî, dem Partî. Sandiqê ma zî 124 ê. 124 her sandiq de jû avûkatê ma esto. Bê nê 124 avûkata zî 50 tene zî ma vanê gönüllü avûkat. Ê zî amey. Yanî nika bol sakîn o ravêreno. Hakîmîyet heme ca dest o. Nika sorinê çin yo yanî. Ez şena nîna vaja. Reva Sîbel û anîn ziman jî ji derve de jî kes tên dengê xwe didin. Hijmaran wan belî ye ku ê ji derve tên dengê xwe didin çiqas kes in. 370 vira hem xwendekar henin hem îşçî em dibin îşçî mevsimlik tarım îşçîsî henin. Yanî heta Çaneqalê zî me hevalê xwe hanîn yanî hevalê xwe yê partîlî. Îro çûn ser sandiqê, rêya xwe dan. Yanî em dibin pirsgirêk tune ye. Em dibin dem Partî şaredariyê dem Partiyê ye. Yanî zaten ê me bû, îja car îro ê car dê me be. Em pirsa xwe dawî jo bikin ji bo xwedî derketina sindoqa jî pêşniyarên we. Em dizanin sindoq niha ê herî girîng piştî ku em bêjin dem bi dawî bibe û gel dengê xwe da Hûn dibên çi were kirin? Kesên ku li ser sindoqan e, kesên ku çavdêrê sindoqan e, em nerînên we bigirin, taybet jî pêşniyarên we çi pêwîst e were kirin? Me di milî zî got, 124 sandiqê me henin, her ser sandiqê awuqatekî me heye û görevliyê me henin. Bê vê 124 awuqata 50 awuqat daha henin. Dew sê wekîlê me li vir in. Zaten gelê me jî ê ki rêya xwe dabên sanduqê ê saetek şûn de here ber mektebê. Zaten ber mekteba zî hevalê me henin ser sanduqa zî yanî pirsgirêk tune ye. Sîbel Sûtpak Hevseroka Rêxistina DPP ya bajarê Rihayê gelek spas ji bo nerîn û beşdarbûna we. Spas xweş dem baş. Belê heval Felek, tiştek bala mirov dikişîne. Niha em heval Sîbel anîn ziman, her wiha hevalên din jî anîn ziman, gotin em hemû derên me parêzer jî êdî bi cî kirine. Yanî ev bi cîkirina parêzer a taybet jî çiqasî girîng e. Yanî gavê em dibê deng têne dizîn, neheqî têre kirin. Îro te dî. Got ku moralekê jî ji bo gel dema parêzber li wir in. Yanî ev girîngî tu çawa dibînî? Yanî ez gelekî girîng dibînim. Hin axaftina Eyşê parêzvan jî û niha Sîbel jî basa wê kir. 124 sendoq hene, 124 parêzvan yanî her sendoqekê parêzvanek li ser e. Ji bilî wan 124 parêzvanan 50 parêzvanê dinê jî li wê derê hene. Yanî çima girîng e ku parêzvan li wê derê amade bin? Dema hilbijartinek çêbibe li gundekî be, li ser sendoqekê tu bixwazî îtirasekî bikî, ew bi qat baş dibe ku parêzvanê te li wê derê be, yekser dikarîbe îtirazê xwe bike û wan îtiraze bide hundir. Dema hîle bê kirin yan zerfên cuda bin, sexte bi kar anîbin, mora sexte hebe, tiştê wisa îtirazê ku meriv bixwaze bike girîng e ku li wê derê hebe. Yanî tiştekî girîng heye ku ev hilbijartin ji ber ku hilbijartina 31 Adarê Hemî parêzvan li hemî tevaya Kurdistanê bi cî bibûn. Parlamenter hemî deverê bi cî bibûn. Her kes li deverekê bû. Lê îro em dibînin niha pir tiştekî kêfa min hat ku 124 sendoq hebin, 124 parêzvan hebin û 50 parêzvan cuda hebin, 13 heb parlamenter niha li Hîlvanê li Çurnê reş hebin û ji derve jî zêdeyî 370 kes hatibe dengê xwe bi kar anîbe ji Çanakkale bigire ji bajarên dinê Balıkesir wan hin ji xwendekar hatibin hin jî karkerê demsalê. Ev agadarî ku Sîbel jî vê paşê dane me gelekî girîng e gorî baweriya min. Yanî bixwazin hîla bikin jî bi îtiraza parêzvana meriv dikare yekser pêşiya wê bigire. Bixwazin hîle bikin meriv dikare pêşiya wê bigire. Lê bi parêzvana û bi parlamenteran tenê ev tişta pêk nayê. Yanî çê jî nabe. Ji bo ku sendoq bibin tijî dengê te, pêwîst e her kes biçe dengê xwe bi kar bîne. Ez dîsa dubare bikim, her dengek dikare bibe dengekî azadiyê. Her dengekî sihetek maye, vê siheta ku mayê jî em nehêlin 50 deqên dawiyê, em niha ve biçin rehet rehet dengê xwe bi kar bînin. Bizanîbin ev dengê ku bi kar bînin hemberî tecrîtê be. Li hemberî zextên li girtîgehan be, li hemberî bikaranîna çekên kîmyawî be, êrîşê li ser Şengalê be, Şengalê bîne ber çavê xwe. Her dengekî ku bi kar bînin wek îro 2014 dema çeteyên DAIŞ'ê 2016 dema êrîşê Şengalê kirin, jinê ku nexwastin dînê xwe biguharînin di qefesan de zindî zindî şewitandin. Eyn weke îro û doh. Yanî em di vê salvegerê de diçin û bi vî dengê dema û biçin ew jinên êzdî di qefesa de zindî hatin şewitandin û biçin dengê xwe di bin wê dekê bidin û vê yekê bînin ber çavê xwe. Û rewşa serokatî tecrîtê û bînin ber çavê xwe û goriya wê biçin dengê xwe bi kar bînin. Û cizayê Kobanê ku dane Fîgen Yuksekdağ, Alp Altino, Silhedîn Demirtaş, Nazmî Gul, Elî Ürküt û hemî Zeynep Qehreman hemî hevalê ku di girtîgehê de bi sedsala ciza dane hevalên me û van bînin ber çavê xwe goriya wê dengê xwe bi kar bînin. Yanî ûn tiştekî zêde ku bikin nîne. Tenê di binê dem Partiyê de ûnê îşareta xwe bikin ûnê bêjin erê. Ûnê ji vê zulma wan e 40 salî ku li xwestine li bajarê we jî bikin, li çûnê re jî bikin ûnê vê hesabî jî bipirsin. Ku rê muxtaran çawa dengê we bi kar anê, îrada we gasp kirine li hemberî wê ûnê dengê xwe bi kar bînin. Ji ber wê yekê her dengekî we ji bo aşîtiyê jî, ji bo azadiyê, her dengekî ku ji vê sendoqê derkeve, wê çareserkirina pirsgirêka Kurd jî dengê we xurt bike. Ku îro hemî şaredarî bikevin destê me, ku îro nûnerên me di bajaran de çêbibin, em dikarîbin xwe bi xwe bi rê ve bibin, em dikarin pirsgirêkên xwe bi xwe jî çare bikin. Ji bo wê yekê girîng e ku îro şaredarî bikevin destê me. Yanî ne ji bo ku em dibêjin namzetê me A, B ji bo xatirê wî. Ji bo xatirê vê tekoşînê ku ev xizmeta vê civakê, vî gelî bikeve xizmeta gel li vê bajarê pêwîst e em wisa nêzîk bibin. Ji ber wê yekê hinek tişt çêdibin, carna meriv dibêje ma mecbûr e ez biçim. Ma dengek e. Ez dengê xwe bi kar bînim çi ye, dengê xwe bi kar neynim çi ye? Wela tu dengê xwe bi kar bînî ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd gavek nêzîktir e. Ji belê Kurd bibe xwedî îrade, bi xwe xwe bi rê ve bibe xeta sê. Şaxım Ne mirim ne sağım Li ber bin ez ê hebim Demara venagerim Rêwî nas bena birim Ne mal dû xwe dinêrim Li ber bin ez ê herim Van wara venagerim Rêwî nas venagerim Ne mal dû xwe dinêrim. Kî zanê ez ê ku me Ka kî zane ez kî me Bê kes û bê xwedî me Xerîb yezdîn kirime Lê berdin ez ê herim Vemara venagerim Rêwî nas bena birim Ne mal û xwe dinerim Li berdin ez ê herim Vemara venagerim Rêwî nas bena werim Ne mal û xwe dinerim Rêwî nas bena birim Kurdistanê.